Ha bikeve hundir. Şkera. Fakiya. Ez Hecî Abdullah Hesarî me, Abdullah Sayîş. Ez Hesarî me. 1950 doğumlî me. Ev 40 salê me li vir im. Ji seksanê de di vê dikanê de ma. Û heta îro. Îşê hedadiyê bawer bike emrê min 10 12 sal bû ez dikim heta roja îro. Emrê min vaye gihaye hefteyê, hefteyê kêm yek. Îşê hedadiyê berê qenc bû. Îşê hedadiyê zehf bû û sinetkî erê zehmet bû, bêmirês bû lê belê sinetkî zengîn bû xwediyê wî feqîr nedibû. Feqet îro hedadî ji xwe mir çû nemaya. Hemkê îş kete ser mekîna. Heke kesax bî meqesa, heke paleyî bî bûne bîçer û bîçax, heke cot bî bûne terextor. Mesela hem ketine ser mekîna. Rêncberî nemaya û îşê hedadiyê jî nemaya. Halê hazir vêga em betal in. Hema em tên li vir rûnin çaya xwe vedixwin diçine mala xwe. Tişkî dî nîne. Hema îşê hedadiyê ê hasin hem min me dikir. Bê çi çi malzemeyê demir hebûn me me ew çêdikirin. Wê de sorbûna wî heye û wextê ku zêde jî bimênî dişewitî û wextê ku hindik bî jî hişk e. Çiqa xweşik di hedê xwe de sor bî hewqa nerm dibî demir. Em ê bi çaqûça bi mezreba şekil bidinê. Mesela das bî, gîsin bî, tavir bî, çi bî li wê gorê em şeklê wê çêdikin. Na, îş nemaye, nemaya. Vêga hedadî nemaye, hedadî mir ma. Em dibêjin ji hev re. Hedadî miriye, tiştî hedadiyê nemaye. Xwe ya şê ma çû em nema bi kêrî ti îşî dî tên û em mecbûr in hema têne vir û çine mal weke yazîxaneke heta kabê Xwedê şûre dikî. Hûn li ber destê we ti kesî hûn vî îşî dielmênin an ti kes piştî ku hûn çûn? He, îş nema heta xelk bielmê. Ti kes neelmê. Naelmê. Zarwê me heva zarwê min yek vî îşî nakî. Pênc zarokê min hene her pêncikê bi kêrî vî îşî nehatine û nekirine. Hûn vî îşî ji ku dielmî? Ev îş ji kalkê xwe elmî. Ez ji kalkê xwe elmî.